Ev zor û zehmetiya ser serokatî tê te kirin ev 20 û hinek sal in êdî zîndanê de kî însan ba weke wî nikarîbî 20 û hinek salek zîndanê de bê wasî tehemilî nedikir û ev sê sal in jî hevdîtin vê re nehate çêkirin. Yanî ev çawa tê te qebûlkirin ev tişt ne lazim e nête qebûl weke jinê êzidî em ji ser qinata peyivîn û em ê rabene ser xwe em ê dîfaa wî kin û neheqî di zîndanê de jî tê te kirin lê. Yani ev çend dewlet heme bûne êk çima nekê ev hepsê kirine û hevdîtina vê re çê nakin. Çima nekê ji ber vî fikrê fikrê qewî fikrê zana ev çend sal in ev bûne 10 sala jî ferman hatine serê me ber vî fikrî de em hatine perwerdekirin hatine zanakirin. Em jî weke jinêt êzidî em jî bangewaziya me heş însanekî re heye rabite ser xwe û pêvî fikrî bê ev meylona bi hezarata pêvî fikrî ne ev jî ne însanekî adî ye. Ev jî însaneke hevserokekî civakekî ye ê miletekî ye û her miletekî jî ne êzidî bi tenê jî. Bangewaziya me jî her însanekî êzidî heye û weke jinê êzidî rabene ser xwe û rabin bipeyivin û bêjin ji ber çi tiştî ev serokatî hate zîndan kirin. Yani çima nike sebeb çi ye çi xesar kesekî nekire. Fikrikî azad e xelkê pişta girtina milet ya xwe digirê xelkê azad dika. Heke ne ji vî fikrî be niha nike me nikarin ser televîzyona bipeyivin. Berê kê însanê bere jinik bere bêjê ez ser qinata peyivî me û me berxwe de û min rabûne ser xwe û min dîfaa xwe bikin. Çi ev piştî ev fikir hatiye nêv me de em weke jinê êzidî em rabûne ser xwe me dîfaa xwe kirin û xwe perwerde dikin û radibine ser xwe û dengê xwe digehîne her dewletekê û nahêlin mihamî jî hevdîtina vê re çêke û nahêlin eşîra wî vê re çêke nahêlin malbata wî vê re çêke. Çima nikê vî fikrê qewiyê zana û înşallah hevdîtinê ê te çêkirin vê re ew ser qinatan bipeyivên weke jinê êzidî û yanî vî însanî ne cerîme kirin û ne tiştek nekire ne ê kuşte. Ev cerîme dikin çenda dikujin zîndanê dikin çend saleke û berid den pes ev girtînî ev çend sal e bû hîçî zîndanê de ye başe sebeb çi ye her niha vî bê ha bê berdan yanî sebeb çi ye wiha nekê ji ber vî fikrê qewiyê zana bi Xwedê heta nekê dilopa dawî rojeke di emrê me de jî maye em ê ber xwe bidin û ser vî fikrî em ê bi rê ve çin. Bangewaziya em her jineke êzîdê re heye û her ciwanekî êzîdê re û her qîçeke êzîdê here û rabene ser xwe û çalakiya çêkin û ser televîzyona bipeyivin û mudahera çêbikin ser serokatî re û serkeftin. Li serî de em li zehmanekî ne, em li ciyekî pîroz in, li cihê şehîda ev ro salvegera şehîdên me ye jî. Li şexsê Mam Seîd û hevalê Îsa de em hemû şehîdê tekoşîna azadiyê şehîdê 74 fermana şehîdê berxwedana Şingalê em bi bîr tînin û bi rêzdarî beşna xwe li ber bîranîna wan ditewînin. Serê malbatê sax be, serê gelê me sax be, serê tevgera me sax be. Ji ber tecrîda ser serokatî çima nahêlin ew pirsa we li cihê xwe de çima nahêlin ew ji fikrê serokatî tirsin. Tirsin heka ev bû 41 salî artêş hatiye avakirin. Artêşa PKK hatiye avakirin. Em vê bêjin cejna vejînê em li hemê Partiya Karkerê Kurdistanê li hemû gerîlayê serê ciya pîrozî dikin. Ew gerîlayê niha li çeperê şer de li çiyayê azad li ber xwe de li hemberî dijmin şer dikin. Em cejna vejînê li wan pîrozî dikin, 15 tebaxê min li wan pîrozî dikin û min malbatê şehîda pîrozî dikin. Nahêlin hevdîtinê bi serokatî re çêbe tecrîda ser serokatî tecrîda ser mirovahiyê ser însanê tê hecî însanê xwe bibêhne însan û mirovahî li bal hebe tecrîda li ser wî ye. Tecrîda li ser gelê bindest e bi serokatî re ne şexsê serokatî girtine dest. Gelê bindest girtine dest tecrîd bi serokatî re li ser gelê bindest e. Li ser mirovahiyê, li ser wijdanê însaniyetê ye. Ji ber ka heke wijdanê wan îşaba wê wijdanê wan li vîba wê ev tecrîd qebûl nekiribane. Tecrîda ser serokatî yan tiştekî bi zehmet e. Li ser hemû însanê te. Em ê bêjin tecrîda ser serokatî, tecrîda li Îmraliyê meşê, îro li Şingal jî ew tecrîd eynî ew tecrîd li meşê. Li ciyayê azad ew tecrîd li meşê. Li ciyê ka ev fikir tê de belavê li hemû çikî dimeşê. Ew naxwazin hevdîtin bi serokatî re çêbin ji ber ya fikrê wî dernekeve. Ji ber ka ev bû sê sala nehêlane hevdîtin pê re çêbe. Bes her milet wê tekoşîn bike û li ber xwe bide û li hemberî dijmin rabe û wê dest daneyîne. Ber nebêjin haka ma tecrîda vî te ser serokatî me nehêla agahî ji bal bê wê milet dest deyne. Wê milet bi hêztir bibe, wê bi tir li ber xwe bide, wê bi qewatir bibe ji ber wê bi kîntir jî bibe li hemberî wan. Ji ber ke nahêlin hevdîtin çêbibin. Em bi kîntir dibin li hemberî dijminê xwe û em bi xurttir dibin. Tecrîda ser serokatî wek jineke êzidî îro em dibihînin el ser me ye. Ji ber ka heke hevdîtin pê re çêbe ê rê jinê re vekirî li ber xwe bide, ê ev fikir derê xistî jin bibe artêş, ê ev şoreş kirî jin şoreşê bike heme serokatî ye, bi fikrê serokatî ye. Tecrîda ser wî li ser hemû jina ye. Jinê cîhanê hemî lazim e zanibin ev tecrîde li ser wan e. Li hemberî vê tecrîdê dest daneynin, li hemberî vê tecrîdê tekoşîn bikin û li ber xwe bidin. Heta agahiyekê serokatî neynin, serokatî azad nebe lazim e wek jin rabine ser xwe û li ber xwe bidin û hemberî vê tecrîdê û hemberî vî dijminî rabin. Û em dengê xwe digehînine CPT, dewletê navnetewî, hiqûqul însan, dibêjin heqê însan e û CPT ew elesas mafê însanetiyê, mafê girtiya, mafê hepsiya li destê wan de ye. Çi re nahêle hevdîtin çêbibe. Çi re telbê li Tirkiye nake hevdîtin bi serokatî re çêbibe. Ew jî destek dide vê tecrîdê û ew jî ji vê tecrîdê ney bêriya. Em ê bêjin filan wiha dikir ya ne ne ji ber Tirkiye. Rast e li hepsa Îmraliyê de li axa Tirka de bes tecrîd Li bin destê Dewletê Yekbûyî de ye. Dewletê navnetewî bi vê tecrîdê eleqedar in. Ew nahêlin hevdîtin çêbibin. Heke wan biviyaba, wan xwestba wê Tirkiye nikarîbû rê rê li ber bigire û rê qut bike heke hevdîtin çênebe. Ew naxwazin û ew nahêlin û em dijmin e Tirkiye dijmin em nikarin hêviyê ji dijminê xwe bikin. Bes hêviya me ji CPT heye. Rê bide mihamiyê wî, rê bide malbata wî hevdîtina pê re çêbikin bi zûtirîn wext û li peyvek tiştekî me xebereke me ji ber serokatî bê.